ev hêrişê têne kirin ser Kurdistanê em zêde zêde gunehbar dikeyin ku çunku ew yê di xerabiyê ne û me nevêt em behsî mesadirê te we bikin îhtîmala mesadirê te we hindek daxilî bin hindek xaricî bin ku mesadirê wan e ku bibine hêriş ser Kurdistanê çunku Kurdistan jî her beşeke ji Iraqê her dewleteka cizekê wê beşekê wê neyê rehet bît Lazim dewlet xirîna naya rehet bîtin. Eve înşallah Kurd hindê mastir in. Kurd hindê mastir in ku eve bişên siyaneta Kurda bişkinin an jî sim'eta we berz dikin. Sim'eta Kurda geşte dinyayê xirekê û quweta Kurda jî hey elhemdulillah quweteka zêde ye hey çên ve hemiya bikin bes nebin ev jî wekî wan xirabî bikin. Em şermezariyê dikin gel ev hêrişa ser Hewlêrê kirî. Xelkekê hey vêt jiyana Kurdistanê têk det û em şermezariyê dikin û ev e nevêt xweşiya Kurdistanê nevêt û ev e dijmineke hindî dibînin sehtkinê Kurdistana rehetê û tenayî û xweşiyê de û em hemî Kurdistan şermezariyê dikin ser vî hêrişa Îranê ser Kurdistanê kirî û ev e jî destê destê hinde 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 layînî dî jî Iraqî yê li gel. Û dem bînîn xeletiyeke mezin e bo Iraqê jî bo me yanî em şermezar dikin ew mirovê te evê destê wî di vê xeletiyê de Kurdistanê gulebaran dikir yanî kêmyayî me de kir bi teyara bi sed new'a hatine me neşiyayne me şînîka dê bi çar saroxa şêne me mustehîl ev şêne me em hêvîdar în ji Iraqê têkiliya wan mirovê xirab nekin ka kî ye mirovê hêrişker ser Kurdistanê û ser xeletiyê te Û em hêvîdar în Amerîka jî an xwe ker neket an jî bila xwe ji me vekêşit. Ev e xeletî ye bo Amerîkayê jî ye şermizarî ye bo Amerîkayê. Çiko bi navê Amerîkayê şermizariyê dikirte me û ne bi keyfa me ye Amerîka hatiye di Erbîlê de an bêjne di Iraqê de bi rêka me nehatîne di van cihata de. Yanî alasas bi xwe dikine hêce bê di Amerîkayê tê de. Amerîka ne me îna ye. Û Iraqê hatiye Kurdistanê de di hemî ciha de. Em Amerîka jî şermezar dikîn heke redda van mirovê xirab neket. Ev ê dijî miletê me zengîn sarox kê dayne? Yê li hewlatiya dayin. Li sîka dayin, na bazara dayin, çi li cihê ew dî nedayin li Amerîkayê dayin hevşên tesîrê li Amerîkayê bikin û ew bikin. Her muwatinê din her muwatinê Iraqî dit. Kurd an ew dî Ereb. Her dewlet êk e. Em medem bêjin Kurdistan û Iraq muwehhed e. Êvanda muwehhed e dîfa'ê ji miletê me bike. Bo di dijmin e. Ev mirovê destdirêjiyayê li ser Kurdistanê dikin, ser kîrê dikin, lazim e destê xwe kurt bikin. Amerîka jî lazim e vê xwe ker neke ser vî şolî. An jî bila ji nav me derkevit, bila mayê xwe di me neket. Heta va hêrişa bi hêceta va hêrişa bi hêrişê bikine ser miletê me. Hemî feqîr û jar in. Wekî dî ji me hesa miletê me bi çar saroxê to, bi sed saroxê to, em noş navçiyan çi pişt rast bit. Çi cam ji nav naçîn. Çiko me hemî çi dîtîn. Me herb hemî herb dîtîn ser me kirîn û elhemdulillah vê gavê jî em nakevîn bi çar saroxa em natirsîn jî. Xwedê em di hez nakin hêriş ser me bête kirin. Eger Îran rast bêjît ew dewleta cuhiya ya li wê rê bila bavête cuhiya biçîte dewletê erebî hemî sefaretê tanê dilê Badê min te me venê em bi desthilatên me çi nîne. Em hez nakin Kurdistana emîn e ya dirist e ya xweş e. Çi çi cihî li vê rê nînin. Ev ev diyar dikir gel me cadê vê saroxa ha vê de Kurdê Îranê ye vê. Cadê saroxa ha vê de vê cihî ye li Erbîlê. Çi cihî nîne. Cihî çi cihî ve dewleta wan a mehşûr e. Ya gazê diket qaîdê tanê li ser behra bila bavê te wan heke wesa Îrana rast dibêjî.